Berdevke fermiye hezin Suriya Demokratik Talal Sulo o piştî rojekê ji destpêkirina qûnaxa duyem ji operasyona kontrolkirina bajarê Raqqayê eşkere kir. Guh hêzên wan bi şek ji çekên pêşketî bidestxistine. Talal Sulo kongrekî rojnamevanî de got, ji bo qûnaxa duyemîn ji operasyona Gazeba Feratê hêzên Suriya Demokratîk beşek nû ji çekên pêşketî bidestxistine û ew çek ji hêla hevpeymaniya navnetewî ya bi serkêşiya Amerîka ve hatine şandin. Di nav wan çekan de li gorî gotina Sulo çekên antîmertal an jî muda dirû hene. Berdevke hêzên Suriya Demokratîk destnîşan kir, gu Amerîka dê her di pêşkêşkirina çekan bo hevalbendên xwe yên stratejîk di şerê Daişê de berdewam be. Nexasim piştî biryara dawiya Kongresa Amerîkî gu êdî Pentagon çekên pêşketî bide hevalbendên xwe. Derbarê armancên operasyona Raqqayê Sulo eşkere kir, gu ev qûnax armanc jê ne bajarê Raqqayê, lê belê armanc cudakirina bajêr ji gundewarê wê ye. Di heman gotina xwe de Sulo behsa dêra zorê jî kir, gu êdî rêxistinên teror li hemû deverên Sûriyê dê bibin armancên hêzên Suriya Demokratîk û dê bajarê dêra zorê jî yek ji armancên şervanên demokratîk be di astên bê de.